Niha jî mêvanê min Mamosta Ehmed Hesen endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Îtîlafê bi min re ye. Mamosta Ehmed dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka çawa kar li ser vê yekê hate kirin ku ev bêngav ev gav hate avêtin ku xuleke zimanê Kurdî hate vekirin. Dem baş serçava silav ji te û temaşevanên arkê re. Silav bo te jî. Sax be. Tabî ev ev me dît wek dibêjin wek îlanek li ser Facebookê me dît yanî wek camia Camiet Heleb El Hurra wek dibê îlanek derxistibî. Bi perwerdeya zimana, zimanê erebî û yê tirkî û yê rûsî û yê nizam çend ziman bûn, di nav wan de zimanê kurdî tune bî mixabin yanî. Ev mijar li ser li ser Facebookê û li ser wesaîlê tewasul îctîmaî bû wek dibê ciyê rexnê û ciyê problemekê yanî. Me dît yanî kesê di tevgera kurdî de, kesê di serbixwe, kesê di wek dibêjin di munezematê ê medenî sivîl de, rewşenbîrên kurd gişt de rexne li vê tiştî kir ino çima çima wê zimanê kurdî jî tune be ji ber ku wek dibêjin kurd miletê dudiyê ne di hundir Sûriyê de û him jî wek em ke encûmen em şerîk in yanî bi îtîlaf re di hundir vê îtîlafê de çima wê tune be yanî ev hişt wek dibêjin seroketiya zanîngehê lêvegerekê li xwe çêkê. Di vî warî de jî di vî warî de jî tiştê pir xweş bû yanî wek dibê wefdek wefdek serbixwe ji wek dibêjin kesên ku muhtem bi zimanê kurdî Çûn serdana vê wek divê zanîngehê kirin û bi serokê zanîngehê re jî rûniştin Ebdilezîz, Doktor Ebdilezîz Dixêm yanî. Ew serdana çûne tabî yek jê Doktor Ebdilmecîd Şêxo ye, cihê rêz û îhtîramê ye. Mamoste Renda Usman e, mamoste Îsmaîl Elo e, Braderekî di Luqman Silêman pê re çûbûye, ez nizanim ew bi çi sîfetî bû û her wiha kesekî ji bradarên me ereb jî vê re çûbû yanî. Eva di çarê heyva tebaxê de, di çarê heyva tebaxê de. Di eynî tabî di wir de guftûgû çêbûbû yanî çima wê we zimanê kurdî jî nexistiye, çima wan doktor reîsê zanîngehê gotibû yanî kadirê telîmî Cem me muşkile ye tune ye nizam çi. Camê re gotibî kadirê telîmê wê hebe û yanî wek erêkirinek şefehî çêbîbî li ser meselê yanî. Di eynî wext de jî çarê mehê pêncê mehê rûniştinek me îtîlafê hebû yanî em li Stenbolê rûniştibîn di hundir îtîlafê de jî min jî ev tişt wek kesayetîk ji wek dibê Ji encûman nûnerê encûmana Kurdî di hundir îtîlafê de min ên pêşneyar kir yanî min jî li ser vê nuqteyê yanî min wek dibê guftûgû çêkir. Dîsa ji me re gotin gotin ji ber kaderê telîmê me got kader heye di cih de jî me navê mamostena xwest gihan me du mamoste gihan me yek jî mamoste Mihemed Elî Şêx û bavê Ozan yek jî Îbrahîm Ehmed. Her du jî mamosteyê zimanê Kurdî ne di hundir herêma Efrînê de. Me min min bi taybetî mişand ji serokê zanîngehê re Doktor Ebdilezîz Dixêm re camer li min vegerand ku min hewilandin reîsê camia û ciyê muhtem yanî ciyê wek dibê ciyê xwe ku wê bimeşê. Ev tiştekî pir xweş bî bi rastî yanî dû re me tewasil encumana wek dibêjê xwecehî ya Enekesê di hundir Efrînê de me hinek tewasil bi hevdu re çêkirin. Camêra kesin ji wan jî çûyîn wek dibê serdana zanîngehê kirin. Wan jî dîsa vê re erê kiribûn ino em hazir in, em amade ne kîngî wê bixwazin navê mamosta me dayê. Du mamoste hatin qebîlkirin Mihemed Elî Şêxo bavê Hozan yek jî Îbrahîm Ehmed her du hatin qebîlkirin û du mamoste ji ew kesinê ku Doktor Ebdulmecîd Şêxo re jî ew hatin qebîlkirin Renda Usman û Îsmaîl Elo û tabî ê ku îşraf dike ser wan. Ke wek akadîmî Doktor Ebdulmecîd Şêxo Baş e. dîsa jî em ê bên cihê Birêz cihê Ehmed rêz û ev xol îhtiramê ev me. dewre wê çend heyvan berdewam bike rojê çend saet in bêguman li Ezazê ye. Ev wê nebe astengî ji xelkê Efrînê re ku berê xwe bidin Ezazê. Bi rastî te dît yanî ez dixwazim ez spasiya her kesekî ku di vî warî de wek dibê kar û xebat kirî û hêştî wek dibê ev tişt bi rê keve û bi ser keve ez spasiya hemiya dikim yanî ev cihûd gişt tev hevdibûn wek dibêjin ev encam dan yanî tiştê din herî xweş bûye me got encûmenê encûmena xwecahî ya Enekesê di hundir Efrînê de bi rolekî pir baş Wek dibê kar û xebat kir, tensîqek pir baş hebî di navbera ma wan de û bi taybetî jî ez spasiya Serokê Encûmenê dikim kek Hisên Îbiş yanî bi rastî rolekî pir muhim û baş lîst yanî. Ana heya niha hejmara kesê ku di vê dewrê de, di vê zincîrê de wek dibê hazir bibin, beşdar bibin, Giştî 113 jê 112 yê Encûmena Xwecehî ya Enekesê ew wan ew bi rê kirine. Tabî hinek wek dibêjin piştgirîk lojîstîkî jî jê re çêbîn derbîn yanê bi şêweyekî pir xweş bi rê ket yanî ev dewre wê du meha ber xwe bide. Du meha ber xwe bide heftê du roj in e, heftê du roj. Tabî asta yekê û ya duyê ji zimanê kurdî wê wek dibê tê de were xwendin. Dest pê kirin, tabî duh roja yekemîn bî dest pê kirin. Pir kêfxweş bîn yanî me wek dibêjin me tewasul bi hinek bi kesê got dewra de jî mamostê dewra jî me tewasul vê re kir. Pir ciyê kêfxweşiyê bû û pir wek dibê rehet bi ciyê rehetiyê bû yanî. Tabî li dawiya vê dewrê li dawiya vê dewrê wê wek belgekê bidin wan her şagirtê ku ev dewra kirî yanî. Belge tabî ev belge di warê zimanî kurdî de ye yanî. Yanî ino demek bî wek dewrak li ser astê yekê û di dudiyê di zimanê kurdî de vê dewra ew kirî yanî. Belê. Birêz Ehmed yanî pêşniyar nehate kirin ku li Efrînê ev xwe li were vekirin. Yanî bêguman kesên ku li navçeyan wekû Cindrêsê, Raco wê astengiya nebînin ku berê xwe bidin Ezazê herin û werin. Bi rastî hinkî zehmetî hene ne tene ne yanî ji ber ku hinek newahî hene gelekî dûr in ji Ezazê xwe yanî Wek nahiya Şiyê, wek nahiya Raco yanî meselen heya saet saet nîvikê wê werin, saet nîvikê jî wê herin wê dersa wan jî derdorî saet nîvekê bê. Yanî bi zorî zehmetî hene bi yanî bi rastî. Tabî ev tişt jî me di hundir îtîlafê de me dîsa îqtîrah kir. Me got em dixwazin ne tenê ev dewra bi rê keve, em dixwazin wek Me'hed li I'dad el Muderrisîn ê zimanê kurdî di hundir Efrînê de ji ber Efrîn herêmek kurdî ye yanî em dixwazin çêbibe yanî û li ser vî warî jî hîn wek dibê guftugu û wek dibê têkilî hene yanî em ê înşallah tiştekî wek dibê karibin bi ser bixin û heta me got yanî di zanîngehê de jî beşek hebe beşê zimanê kurdî, wêjeya kurdî, torê kurdî yanî hebe yanî xwe wek dibê teybetî bi miletê kurd yanî. Belê. Hinek zehmetî hene lê problem ti problem we neyên der ji ber wek dibêjin wek kîtabekê ji rîasa camia de yanî didin her wek dibêjin wastakê ê ku vê şagirtina dibê tînê wek ewekê yanî kîtabekê didin wan ku wek dibê li ser saytara li ser dera kes vê re wek dibê dengê xwe neke. Baş e. Baş e birêz Ehmed yanî bi giştî Rewşa zimanê kurdî li Efrînê çawa ye? Di dibistanan de bi fermî tê fêrkirin û xwendin? Bi rastî yanî li li hundir Efrînê di di dibistanê Efrînê de yanî ke ke wek dibê ke şekil wele hisa zimanê kurdî heye lê hema bi şeklê xwe yî wek dibêjê emelî li ser erdê pir kêm tê kirin yanî ev jî belkî yanî yek jê meselen kadirê meselen ê zimanê kurdî kêmasî tê de hebin yanî û hinek di jî meselen pir kes hene meselen ji tulabê wek dibê şagirtê vê biradarnê me ereb wek dibê nixwazin naxwazin hû vê zimanî bibin tu tu ehemiyê nadinê yanî heya niha zimanê kurdî di dibistanê hundir Efrînê de. Bi wê şeklê xwe yî xweşik, bi wê şeklê xwe yî wek dibê bi wê giraniya xwe mixabin yanî îtîna pê nehatî kirin yanî. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Ehmed, pêşniyarên we, îxtirahên we ji bo pêşxistina zimanê kurdî tu dibêjî bi şêweyekî şeklî, bi tenê şêwe zimanê kurdî di nava dibistanên Efrînê de hene lê bi şêweyekî fiilî û aktîf tune ye. Pêşniyarên we di rojên bê de, di pêşerojê de hûn wekû endamekî di Îtîlafê de wê çi bin ji bo zimanê kurdî li herêma Efrînê? Tevî pêşneyar ya yekemîn dîsa jî min got yanê me berî kî me got em dixwazin me'hed li i'dad el muderrisîn yanî ê zimanê kurdî di hundir Efrînê de vebe yanî eva eva wek dibêjê xwesteka sereke ye yanî ji bo wek dibêjin ti hicet nemînê ino wellahî kadir tune ye va kadir me xericandin çêbî yanî ya din di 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 hundir zanîngeha Heleb el Hurra de Yanî çima mesela wê wêjeya erebî hebe çima wê kurdî ya tune be yanî em dixwazin mesela di hundir zanîngehê de jî qismek wek dibêjê ê zimanê kurdî ê edeb li kurdî yanî tê de hebe. Tiştê din tiştê din em dixwazin yanî mesela ziman yanî wek dibêjin li dibistana di heva jî ji arkê terbiye yanî. Ehemiyekê bidinê, ehemiyekê bidinê ji ber ino bibe bibe madak yanî ne madak wela senewî yanî tu hazir bî hazir nebî wek hev e telê wek dibê zîro birî ya te elemeta tam birî wek hev e na gerek ehemiyek giraniyek were danîn ji ber wek dibê îhtîmam bi pê yanî çi kurd bin çi ereb bin yanî. Gelek spas ji bo birêz Ehmed Hesen endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Îtîlafê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.